Kekê Hesen sibaha we jî bi xêr bê. Vêga em li komela teqawîta ne. Nêzîka 25,000 teqawît li Batmanê hene. Ji va 12 heb di bin siya komelê de ne. Vêga jî serokê komalê Husên Ekmel ba me ye. Wê ji me re behsa pirsgirêkê teqawîta bike. Belê ez benî hûn bi xêr hatin ser çava hûn hatin. Hûn ê bêjin çi? Serûçar Nation malê ava. Berî her tiştî ez sobahke bi xêr û dinyaka aşitî û heyateke xweş temamê insana ji Rebbê alemê dixwazim. Emekliyê me îro ro em li gora standartê heyatê maaşê me nî ku em distênin têra me emekliyan nakin. Berî niha hê xerabtir bû. Va son zamanê va salê paşê de hebkê ev seyana nizamê ku didine me Sed wereqek dane me ji bi xwe îkramî olarak ew hebkî baş bû. Feqet emekliyê me maaşê wa teva ne weke hev e. Hin jê hindik distênin, hin zêde distênin. Ê zêde jî distênin tebî têra wan nake. Feqet normal olarak em dixwazin ku maaşê hema bibî yek. Weke hev bin û standartke ku wilo meriv karibî jiyana xwe pê bikî û heyateke xweş û xwe pê xwedî bikî. Em maaşe ne wilo dixwazin. Ê ev maaşê me vêga ku hene Wextê ku zemekê dine me jî ew zem jî ê ku hindik distênî hindik distênî. Bela ku çi ev zemê 50 gola dine me ê ku hindik distênin wextê ku dibê 3% ê ku maaşê wî hindik bî hindik distênî ê ku maaşê wî zêde bî zêde distênî. Em dixwazin ev zemê ku dine emekliya ne yüzdelik bî seyanen bî. Mesela sed wereqa, 200 wereqa bê çiqa wê bidin îmkan û şert bê çi ne li gora wê her kes Weke hev maaş û ücreta xwe bistênî. Ev yek. Ya di dua jî wextê ku enflasyon reqemî bellî dibin ev enflasyon reqemiyê ku dibêjin ne li gora şertê ku em alişfêrîşa xwe dikin yanî ew reqemê ku em alişfêrîşê bi wa dikin ne ew reqem in û ji enflasyonê jî kêmtir ücretê didine me. Ji wê yekê em dixwazin ku li gora enflasyonê ücretê bidine me û ücreteke zêde jî ji bo goya şema me tê de em ji xweş jiyan bibin em dixwazin. Ya di dua wextê ku em emeklî bûne ez û hevalkî xwe eynî şerta de em şixulîne, eynî prîm me razandine, eynî sal me xizmet kiriye, ê îkîbînê wextê ku emeklî bûne Maaşê me ferqlî, hema sala salê ferqlî de em emeklî bûne, maaşê min ferqlî ye, ê ê di ferqlî ye. Ev jî ne tiştekî rast e. Ev min zehf mucedelek me ser vê îşê kir. Berî di hezara de ev yasa întîbaq yasasî tiştê ku em dibêjin întîbaq yasasî evana ê îkîbînê ji wan re çêkirin. Ema em wê întîbaq yasasî piştî îkîbînê jî ê ku emeklî bûne em dixwazin ji wan re jî eynî ew întîbaq yasasî çêbibî. Întîbaq yasasî çi ye? Weke ku vêga min got ez û te me em ketine îş em eynî xizmet me kiriye eynî prîm me razandine vergiya xwe jî me daye teva feqet wextê emeklî bûne di ferqlî sala de em emeklî bûne maaşê me jî ferqlî ye. Evaya jî ne tiştekî rast e em wê jî dixwazin. Û em ji emekliyê xwe re wextê ku em şixulîne me 11% prîmê xwe razandine, me vêrgiya xwe daye, me xizmetek kiriye ji welatê xwe re. Piştî ku em emeklî bûne, Sosyal Güvenlik Destekleme Prîmî adê altında yanî di bin vê de wextê ku em diçine dixtora heqê muayena ji me distênin, heqê raçetperestî ji me distênin, heqê muayenê û Destekleme prîgmê ev yê ku em dibêjin vana teva ji me distên ê ev jî tiştekî ne rast e yanî ji ber ku wextê em şixulî ne çi ji me xwestine ji me birîne ji xwe me negotiye na û em jî bi wê dana xwe ne poşman in. Ji wê yekê em dixwazin ku ev destek Sosyal Güvenlik Destekleme Prîmê ku vêga ji me tê birîn û em diçina xestexana ew jî bê hilanîn. Em wê jî zaf dixwazin tebî. Ayrıca Em dixwazin ku emekliyê me hemî jî bibine xwedî xanî. Îro ro emeklî gelek ji wa bê xanî ne. Li Tirkiyeyê de sadece Batman Şubesi olarak me girîşimeke wilo kir û me 1633 qonut me bi toqî vasitesî re ji emekliyê xwe re çêkir. Ew qonutê me jî vêga tabî di nava çar sala de ev qonutê me xelas bûn, me teslîm kiriye, me daye we û ketine xaniyê xwe û em pîrozî dikin vî xaniyê we ji we re û bi îmkan ne baş, bi îmkan ne baş tabî. Em dixwazin ji vir û hade jî eynî ev şertê ku me li Batmanê. Ji va emekliyê xwe re ev xanî çêkirine, ji temamê emekliyê me yê Tirkiyeyê de ji teva re ê bê xanî ji wa re xanîna çêkin, xanîna bi arzanî, weke ku Kong Genal Merkeza me, Genal Kongra me hebûn wê dirê Genal Merkezê, Başbakanê me yê hingî Ahmet Davutoğlu hatibû wir, got Batmanê tiştekî zaf xweş kiriye û baş kiriye. Ji vir wiha de ez ê ji temamê emekliya re ez ê xaniya bi 250 wereqî bi taksîta ez ê we emekliya teva bikime xwedî xanî. Heta ku ez nanîvisênim ser kaxetê ez vêna ser mêjiyê xwe û ser dilê xwe dinîvisênim û ez ê vê programê ji we re uygulamiş bikim. Ê hikûmet û dewlet jî dewamlilik di wa de heye. Ew çû yê dihat, yekî dihat başbeqanê me vêga dihatiye, gerek ew başbeqanê me vêga got li serî ye, ew gotina wî başbeqanê hingî taqî bikî û ayînî bi wî şiklî dewam bikî û ji va emekliyê me re va xaniya çêkî. Wextê ku em dişixulîn, mesela qatme değer vergisi ya xwe me daye. Qatme değer vergisi îro Tirkiye de 18% ye. Ema em emeklî olarak wextê em vergî adesî distênin 4% e, 5% e. Ê ev jî de tiştekî rast e. Çima vergî 18% ji min tê birîn de çima 4 û 5 didine min? Em dixwazin ev lîmît jî hebkî bi pêşveherî en az bibî 10. Yanî vergiya ku em alişverîşa xwe dikin emeklî olarak 18% ji me tê birîn, em dixwazin vergî adesî olarak jî wextê ku li me vegerî bi kêmanî 10% bî. Xeyrî vê jî em emeklî olarak me digot promosyon gerek bidine me. Promosyon bidine me. Promosyon dane me ama tiştekî zaf hindik dan yanî sê sala de 350 wereqî dest pê dikî heta 450 wereqî. Ev ne tiştekî ku wilo emeklî pê kêfxweş bibî û em bê welah temamê derdê me derman kir. Na, ev jî ne tiştekî ku em qenaet pê bînin ama Tiştekî baş bû, gaveke nû bû. Ji vir wiha de em dixwazin ev gav têkeve ser rêya esasî û weke va însanê me, îşçiyê me ku dişolin vê promosyonê çiqat dine we, bi wî şiklî wê promosyonê jî bidine me. Xeyrî vê jî emeklî sorunê way di jî hene tebî. Îro ro wextê ku em li Tirkiyeyê dimeyîzin, emekliyê me Sosyal tesîsê we tune ne. Cîkî ku herin ji xwe lê rûnin tune ne. Cîkî ku herin sporê lê bikin tune ye. Cîkî ku herin kutubxanekê, deverekê ku ji xwe re rûnin û aydê wa bî tune ye. Ev tiştê wilo jî ji emeklî re zehf önemlî ne. Emeklî wextê ku dişixulî zehf ser xwe ye, zehf dînc e û meaşekî baş distênî. Ji wê yekê moralê wî li cihê wî ye. Wextê ku emeklî dibî bi derkê ew meaş tê 50% tê heta 40% jî. Kêm dibî moralan jî heyata we moralan yanî wicûdê we bedenê we xera dibî. Moralê we xera dibî. Êdî ji bo xatirê wilo ev emeklî gerek mirov meşxûletekê ji we derxî. Çi ye? Weke ku min got sosyal tesîs alana mirov ji we re çêkî. Heta we heta emeklî emeklî bû êdî bere koşekê rûnî na. Emeklî karî hê jî bişuxulî. Heta gerek însanê me zû emeklî kirin. Yanî îro ro emekliya ku li Tirkiyeyê de berî niha zeman zeman hinek sendîka jî digot, digot emeklîlik zehf dereng dibî. Feqet vêga ew jî poşman bûne em jî poşman e. Emeklî gerek zû mero emeklî nebî. Yek. Ya di dua jî emeklî ji bo xatirê ku maaşê we baş bibî û normal bibî gerek Em ev îşçiyê ku dişuxulin û bi dizî bê sîgortalî ne. Gerek ev ji ortê bêne hilanîn. Wextê ku sîgorta bidin çar heb îşçî, sîgorta wî gerek meaşê emeklîkî bî. Ev îstîhdama ku dibî, ev îşçî ev îşçiyê ku dişuxulin û bê sîgortalî gerek muheqeq kontroleke zêde li serê bê kirin û bê sîgorta xwe dewam bikin. Û her kes jî weke Çi weke ku wijdanan sorumlî bî, îşçî jî, êşferan jî û emeklî jî îşê ku mero dikî, mero bi saxlamî bikî, bi rastî bikî, bi durustî bikî. Em emeklî olarak di Tirkiyeyê de me xizmeteke mezin kir. Em di şertê giran de şixulîn. Di wan şerta de her bihosteke erd dê welatê me de xwêdana aniya me heye û betilandina me heye û di şertê giran de em şixulîn. Ev şertê vêga ku însanê me dişixulin tê de, ev jî emegikî ku va emekliyê niha û şixulkerê berê dane. Şixulkerê berê ku dane di vê rehetiyê de ne. Êdî dinyake ku meriv bixwazî, welatekî ku meriv bixwazî, bê ma ew welat duruma wê çawa ye, ew wilî meriv li emeklî maaşê we dinerî. Eger emeklî maaşê we ne, heyat standarta we, norm û standart weke adetê bî û gêçima we xweş bî û huzûra we hebî, dêmekî ew welat bi pêş ve çûye. Başqanim bawer ke projeke wê dî heye ji bona emeklî ye, ku hûn 10,000 qonûtî dî çêkirin hûn ê ji bona vê bê çê. Ev qonûtê ku ez dibêjim jî tabî kî me esas 8000 xwestin piştî va xaniyê ku me çêkirin 1633 xanî piştî wa me 8000 qonûtê dixwestin. Îro 12,000 emeklî 12 û kisûr emeklî li ba me li dernega min qeytlî ye. Her emekliyê gotê xanî ji min dixwazî. Ê ez jî dibêjim awa ez dibê min muraceat kiriye û hikûmetê weke vêga gavadî jî min got Başbeqanê menî hingî Ehmed bê Dawudoğlu gote me got ez ê ji temamê emekliya re xaniya çêkim. Wextê me çêkir teleb uzerî me çêkir û me ev îş baş re miş kir. Ji vir û hade jî ev îş aydê hikûmetê ye, aydê îqtîdarê ye, aydê muxalefetê ye, aydê temamê siyasî partiyê ku di Tirkiyeyê de ne hemû gerek ji emekliyê xwe re xaniya çêkin Ne belaş çêdikin ema bi şiklekî arzan ne bi şiklekî ku toqî bê wela ez ê 100% kar bikim ji vana waya xwe ez ê kareke zêde zêde bikim. Ew na. Ji xwe vîla çêdikin saxa sola duware kar dikin lê berê ji emekliya re wextê bixwazin ku xaniya bê em ê çêkin ji dilê safî gerek xaniyê arzan û bi şertê emeklî meaşê ku distênî bidine ber çavê xwe û li gora wê xaniya ji wana re çêkin. Em vê teleba xwe dixwazin. Em vê teleba xwe ji miletwekîlê xwe yê îqtîdarê vêga ê Batmanê Eta Hemdî, ji waliyê xwe, ji siyasî partiyê di teva em vê destekê dixwazin. Ya ev yaziya me yê Toqiyê ku ji bo çêbibî jî hatiye belediyê ji Martê ve heta niha em lêviya vê yazînê ku îmar pîlanî bidine me wê dest pê bikin înşellah wê derkevî îhalê. Em jî xizmetekê dikin. Weke ku min got dernek ne îşê îşê wê ê toq ye. Ema Xwedê Teala firset ke wilo da me. Xwedê ji wa însanê ku bûne sebeb û ê ku çêkirin û ji me jî û ji temamê karkerê ku tê de şixulîn razî bî. Ji te ve razî bî înşellah. Belê Malî Ava Başkan. Belê Kekê Hesen me jî ji Batmanê îro behsa teqawîta kir, me behsa xizmeta we kir, me çi lazim e pirsgirêkê we û min behsa toqê kir ku ji we re qonût çêkirina, îro ji Batmanê em vê dibêjin.